Meytê 13 şervanên YPG'ê ku li Rojava li hember DAIŞ'ê di şer de jiyana xwe ji dest dabûn, 10 roj bûn, bi biryara Lijneya Wezîran li sînorê Xabûrê hatibû rawestandin. Lê roja çarşemê ev kêşa çareserkirin û meytê şervanan teslîmê malbata kirin. Meytê Mumîn Kasap û Ferîd Önen jî anîn Amedê li goristana Yenîköyê li beşa goristana şehîdan hat definkirin. Bertabê kezebê wê parçe bûne. Derxe jî tu zazakî baş. Ala heqa nêverdo, ala heqa nêverdo, ala heqê cayîlan nêverdo înşallah. Xwedê heqê me neyle, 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 neyle. Înşallah neyle. Heya em sax bi, em ê ez ê bêjin em kurd im, kurd im, kurd im, kurd im. Kesên ku hatibûn cenaze, siyaseta li ser meytan rexne dikirin û Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan ji vê yekê sûcdar dikirin. Tu çend rol wê may? Ya du rolê min mane. Nedigotin çi yanî çima teslîm nakin cenaze? Na wila ji me nedigot, digot em natin, em nagin Tirkiyeyê. Ku Erdogan nayne. Ev îqtîdarê siyasetê akp wisa ye li her de êrîş çêdike û êrîşê herî girîng jî cenaze nedin malbatê nedin gel. Ev îşkencekî ye yanî ji mirov re têrê nake. Akp hikûmetî ji bo Kurda her tişt rewa dîtiye cenaze jî nade. Ji bo wê hêlê em şermezar dikin. Hem dişine pêşiya îşê de hem jî mêze vê qey savaş bişan hîna Erdogan jî dibê vana teror in. Bira Erdogan mêze ke kî teror e. Nava genca bira da nêrizan de yazixê xwe ne eskera jî gune ne ew jî kezev şewitîne kezevê diya we jî dişewite bira da vê xwinê nêrizan de yazixê Erdogan yazixe vî çêke vî dawê. Vê dayê deste ve çêke, dayîşî deste ve hemî tişt destê te ve çêke. Vê Tirkiye mezin e têra me hemiya dike ma qey piçûk e. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.